Li bajarê Qamişlo pêşengeha yekemîn ya zanistî a Zanîngeha Rojava di roja xwe ya duyemîn de dewam dike. Di pêşengehê de gelek berhemên xwendekaran hatin pêşandan. Di berhemên xwendekaran de xuya dibe ku gaveke ji bo hem pêşketina teknolojiyê û hem jî bi vî warî de ji bo nîşandana berhemên destan yên van xwendekaran ku kar û xebateke demdirêj li ser dane tê pêşandan. Projeyê me projeyê pêşkêşkirina xwarinê ye di met'ema de bi kar bînin, di xizmeta mirova de. Ne bes di met'ema tenê dikar bi kar bînin, dikarin di memela de bi kar bînin, di misteşfayata de. Bi robotê me diriya tehekum bi bername tetbîqek me çêkiriye navê Remote XY ye. Ser telîfonê em tehekumê pê dikin. Em karin diriya hesasekî hesas heye, hesas tetebu'l mesar e. Ew hesas xeta reş tenê dixwîne. Di mesarekî jêr çêke ser xeta reş wê ew robot li ser wê hesasî bimeşe. Ji meh û nîvkê heta du meha bi me tewilî. Me dixwest em hîn bêhtir bitewirînin. Êlî me car bi me re neketê û derfet tune bû û îmkaniyat jî kêm bûn û kesek ji me re alî me bike çêk jî kêm bû. Bes dîsa jî mamosteyê me keda wa gelkî bi me re hebû alî me kirin. Projeyek me çêkiriye bi navê projeya me em dikarin seyara kahrobayiyê ye ew bi xwe li ser kerebe ye, ser bataryan e û ev proje ez û sê heval ez û du hevalên xwe û mişrifê yê ku bi me re me çêkir. Me ev gişkî me bi dest bi dest da çêkiriye gişkî ji ev me ji Qamişlo me li geriya me tişt anîn muherikê wê tune bû li vê de. Em heya ku me muherikek dî em mehekê ve pê ve man û me muherik zata me kir ji derve bo asandan muherik gelek biha bûn me nikaribû bianiya. Îmkaniyatê me pir kêm bûn. Li gorî îmkaniyatê xwe me ev proje çêkir.